Bi rastî ez nizanim ez kê çi bêjim. Dilî min bi behwermendinên Kurd dişawitin di yalî zimanî Kurdî de, bi taybetî behwermendinên Mesîh. Erê, yanê qeşeyên xwe û behwermendinê xwe sibê heta êvarê hîn milet hînî gotinê Xwedê dikin û hînî milet dikin hîn dibêjin daxwaziyê xwe ji Xwedê bixwazin û jê re aşkere bikin Xwedê wê dengî we bibîsê û û lavayên we, duayên we wê qebîl bike. Îcar xwestekek min jî ji we heye ji behwermendinên Kurd ê Mesîhî qeşe dibin an behwermend dibin. Hîn jî daxwazekê ji Xwedê bixwazin, bibe ya Xwedan demê ku ez derdikevim pîşê vî miletî û gotinê te hînî van dikim, ya Xwedan tu min deriyê zimanî kurdî pîşê min veke de ku ez bi zelalî bi zimanî kurdî bi vî miletî re biaxivim. Îcar bila daxwaziyê te jî ji Xwedê hev bê hey qeşeyê Kurd, hey behwermendên Kurd. Bi rastî dilî min bi we dişewitê û ez ji Xwedê jî dixwazim ku Xwedê wî derî pîşê we vebike ji ber ku hîn miletekî hîn dikin. Medem ku wî miletekî hîn dikin bi rêk û pêk wî miletî perwerde bikin.